Bi pêşengiya Federasyona Komaleyên Wanê carayekê rojên danasîna Wanê li taxa Fatiha Îstanbulê birêve çû. Her wiha Komala Karsazên Wanê, Weqfa Wanê, Weqfa Ercişê, Federasyona Komaleyên Wanê yên Bursa ji di nav de gelek saziyên wanî tevlî rojên danasînê bûn û cihê xwe li qedayê Nîqab girtin. Di van rojên danasînê de dîrok, çand, xwarin û berhemên Wanê hatin pêşandan û hejmarek zêde Îstanbulî ji serdana vê derê kirin. Lê Serokê Federasyona Komaleyên Wanê Mehmet Fatih Yaz diyar kir ku welêtiya Wanê ji bo van rojan astengî derxistin. Li Wanê walî nehîşt belediye werin, belediye nehatin, qurumê Wanê nehatin. Ji bo wê me dixwast ku walî jî vir bîya bîna Îlêdinê, bîna Trabzonê, bîna Rîzê, bîna Ordoyê, bîna Sivasê me dixwast ku ew jî alîkariya me bikin, feqet alîkariya me nekirin. Yani walî ew kongrê de ku olayê çêbû herhalde seba wê nehîşt kes were, me çû care çîkî ku em nahêlim kes jî were. Serokyaz di berdewamiya axaftina xwe de jî destnîşan kir ku wan tevî vêyekê jî dîrok û çanda 12,000 salan ya Wanê anî Îstanbulê. Bi haliyê xwe, bi încî kefalê xwe, bi denîza xwe, bi aktivîstê Wanê re, bi dengbêja re, bi şaîra, yazdar, senetkarê me hemû anîne vira, temamîlen vira bi destê xelkê, bi destê federasyonê em ya yekî çê dikin. Li aliyeke din ve ji qedayê Nîqabê bi hemû rengên xwe bi tama xwarin û bihîna giyayên Wanê jî derket pêş. Paşpêşstar hişek ji xwarina navdar ya Wanê ya bi navê Keledoş çê dikir. Keledoş eve 1000 salî pêşane he. Deyekêt me, babît me mesela bin kûçkê de yemekê çê dikirin. Aşurelê buğday tê de heye, den heye tê de, pûnk heye tê de, ak pincer heye tê de. Yani 1000 tiştê hene, nok hene, fasulye hene tê de. Gundê me de awadî hene, ot. Ev otê berê werdi hemû em ser çiyan kom kirin tîne navê Keledoşê de. Hêjayî gotine ku li gor pêzanînên Federasyona Komaleyên Wanê di çar rojên danasînê de bi hezaran Îstanbulyan serdana vê qedê kirin. Federasyonê ji ber vêyekê jî diyar kir ku ew bi vêyekê pir bi keyf xweşin. Min botanî, Tengê Amerîka, Îstanbul.